Belê, êrîşên hevbeş yên Amerîka û Erebistana Siûdî yên sibeha Çarşemê li dijî komên çekdar li Iraqê li hejmareke bajêr û kom li seranserî Iraqê pêk hatin. Gelo çi dever û komên çekdar ketin ber van êrîşan? Hevkara me Fatma Sindî bi me re ye da ku bêtir hûrgiliyan bide. Fatma Dembaş, çi agahî derbarê vê yekê li cem te hene? Demê te baş Sîrwan, li spêdeya îro roja çarşembî berî Elindê di kiryareka leşkeriya hevbeşa Amerîka û Erebistana Siûdî hêriş hate kirin bi ser taqimên çekdar yên ku Îran lê piştevane û lê li axa Iraqê dimînin. Taqimên navbirî tometbar in bi encamdana hêrişên dronî bi ser parêzgehên parzinîngehên petrola Erebistanê herwesa heft bajêr û parêzgehên Iraqê ji wan Bexda, Besra, Neynewa, Wasit, Kerkûk, Kerbela û Diyala ku tê de ragehandinê 20 hengaftî û 32 birîndar lê ketine û li dûv ragehandina jî hêriş li Neynewa û Diyalayê girantir bûne ji cihên dî. Hikûmeta Iraqê ya nû bi rêberiya Serokwezîr Elî Zeydî dixwaze welatekî êmin û vale ji taqimên terorîstiyên ser bi welatên biyanî nexasime Îranê ava bike. Berî seredana xwe ji bo Washingtonê ya paytext, Elî Zeydî pêngavên bêhevber yên nûjenkirina hikûmetê avêtin û ji taqim û desteyên çekdarên biyanî xwest ku çekên xwe deynin û bigehine hêzên fermî yên hikûmeta nû. Lê belê hindek ji wan nemaze evên ser bi Îranê ve ev yek red kirin û soz dan ku dê berdewam bin li hêrişkirinan. Pirsa bêçekkirina çekdaran yek ji wan mijaran bû di rojeva seredana Zeydî bo Washingtonê li pêxamet bihêzkirina peywendiyên diplomasiyên navbera her du welatan. Serokwezîrê Iraqê tevaya bizavên xwe yên siyasî û diplomasî êxistine ger bo dirustkirina peywendiyên bihêz digel welatên cîran û biyanî nexwesme Amerîka. Pêvajoyeka pir bi zehmet e ku hewcehiya wê bi hindê heye ku tevnê kevnarê siyaseta Iraqê bête verîşandin û hevkêşeyeka nû bête afirandin. Çi pê nevêt şerê li dijî Îranê tevaya Rojhilata Navîn û cîhan bi tevayî înadiye îşte îşteka siyasî û aloziyên pir mezin yên aborî bi dîv de hatine. Îran ku ji destpêka şerî heta niha dixwastiye ku gewriya Hurmuzê wekî çek û alavekî bihêz bikar aniye lê pêxamet hindê ku dalengiyên aborî bêxte cîhanê û serketî ji bîye şiyaye şilajareka mezin bêxte di nava tevaya bazirganiya petrola cîhanî niha jî bi zavê dikitin bi piştgiriya taqimên çekdar da ku bikare li vî şerî serbikeve û di nava van kêşmekêşan de sereterîkirin di gel pirsa bêçekkirina van taqiman bêguman ji bo Serokwezîrê Iraqê karekî bi sanahî nabe. Sîrwan herwesa de hejî gotinê ye ku Serokwezîrê Iraqê heta sihî meha neha îsal dem daye van çekdaran ku çekê di xwe deynin. Gelek spas bo vê raportê Fatma Sendî hevkara me.